Xwedê pêşekê xêrat nava hemiya tênin hemî bi xêr bên û min dil destpêkê bêjim spasiya taybet ewil bo BNB Group ku vî karî şêweyekê berfireh rabûye. Her wisa spas bo mamoste Hawar Şalî ku nivîserê vê hozanê. Spasiya mezin bo hunermenda dengxweş û hunermenda jêhatî Deşnêxanê ku vê carê vî karî em pêk ve rabûne û ez ê axivînê bo Deşnêxanê hêlim. زۆر زۆر سپاس. پێش هەموو شتێک من حەز دەکەم سپاسی ئێوە بکەم کە لێرە ئامادەن، بەخێر بێن و داوای لێبوردن دەکەین ئەگەر تۆزێک تاخیر بووبێت، دووبارە بەخێر بێن و ماندوو نەبن. منیش بە هەمان شێوە حەز دەکەم سپاسێکی تایبەتی BMB Group بکەم، دەستەکانیان خۆش بێ کە بەو شێوەیە بڕواین بەم کارە هەبووە و من زۆر سەرفرازم و شانازیەکی گەورەیە بۆ من کە لەگەڵ هونەرمەندی گەورە بەڕێزیان کاک کاروان کامیل ئەم گۆرانیەمان دروست کردووە و بێگومان سپاس بۆ ئێوە. خێراتنەوە هەمیات بکەن ڕەنگە تشتێک غەریبت ئەز ڤی بواریدا دەرکەبم چونکە 15 16 ساڵە هەر ئەز دەرکەبم مەجالێ سیاسەتێدا ئەو بوو کاک کاروانی داخواز من کرد ئەز تێکستێ بوو بێ سترانانی دانم و ئەو بوو هەوڵم دا بتوانم شتێک بنووسم کە لەگەڵ ئەحساسی هەردووکیان بگونجێ و لەگەڵ کەساتیان بگونجێ و بە هەمان شێوە یعنی بتوانین ڕێگەیەکی ئاسانتر بدۆزینەوە لە ڕێی هەستی ئەمان بۆ ناو دڵی خەڵک و ئەگەر کەم و کورتی لە تێکستەکەش هەبێ داوای لێبوردن ئەکەم. ئەم سترانە وەکو دوێتمان چێکردیە. Ji peyvên mamosta Hawar Şalî ne ji awaza Doktor. سپاسی ئەو کەم بەتایبەتی کاک کاروان منیش یەکێکم لە لەو هەموو هەوڵ زۆرەی کە موتریبی هونەرمەندی گەورە کاک کاروان خۆش بوو کە جەنابیان پێی قبوڵ کرد بەشدار بێت، ئەمە فەخرێکی زۆر گەورەیە بۆ سپاس بۆ BMB Group بۆ ئینتاج و بەرهەمهێنان و سپۆنسەرکردنی ئەم کارە. Pêşên navekî di gazireke Hawar Şalê ku wekû helbestvan jî ev rûkêş beşdariyê tindek helbestên nivîsînê de bike û bidate hendek hunermenda. Hawar Şalê carê ez ê carê bi kurtî behsê vê helbestê kêm ku te de Karwan Kamilî û dîsan jî Deşne Murad. Eger çekê hezir vê çendê bike çawa hate dikirin û çawa tu şiya bideye van her du hunermendan û her du hunermenda pelbijîran bîroka kê bû? Gelek spas bar ke ez xwe hûn hozanvan nizanim. Noke jî ez we nabêjim. Tişta gelek maye. Bûm teksta vê stranê. Min gelek hizir kirin ez ça tiştekê nîtir bivîsim. Yani dîr bi şwan çîrokê her dem em li gulê dibîn klîpa de. Cantirîn tişt navbeyna du xweşewîsta de ew e ya êkê soz û peymanek rastgo hebe ya duê barî gelek din êk û du ya siyê êk û du piştrast kin ji rêgiriyê di jiyana berdam. Ez bar dikim yani meşem tiştekê vêrê de bikim. Hilbijartina va her du hunermenda ji layê te ve bû yan wan tu agedar bî? Ne wan kakarwanî ez agedar kirim got dîrokek wisa hey. Kompanya B&B ew sponserê wan e, ew harîkarê wan e. Lê li def min giring bû ku Karwan dibêjit û li gel Karwanî Deşnê dibêjit. Her çend wî wî demê ez gelek mijîlî meselek dî bûm bes em şiya wextek kêm da xilas kim. Êk kêşe heye daîmen ev stran tên gotin bara pitir şwana ew in ku mêja tekstê hatî nivîsî dê ê têk awazê dayên te ser. Hizra min wasa cantir e. Li destpêkê ev tekste bo stranê bête nivîsîn. Hizra min dê bo hunermendî jî xweştir bit, bo awazdanerî jî dê xweştir bit. Anku ev strana wan tu agadar kir çinî te nivîsî helbesta? Belê, wan ez agadar kirim. Şevekê kaka Royên telefon kir. Heta min got min êdî kir min gotî kaka Royan ka ez û ev tişte jê dîr yanî ez hez dikim sehekê hevalek dî. Gotî ne eva seborî dil min gelek heş hest û sozên te nivîsînê kir. Ev ê jî her têk be. Min gotî tu hez dikî çawa bî? Ew ê riziyetir rastî îxtiyar da min û ev tiştê min nivîsî bara pitir yani çawa min şinux yani şinaf naxê xwe derexist û ez hej vî şêwazî dikim. Ez pisyarek vedî her dîsan bû hendek albûmê dî dema tu nêrî yek karwan kamilî hewar şalî tê dane. Tu hezan staylê karwanê yan jî hilbijartina wî ye hez bizanên te. Karwanî dengê wî def min gelek nas ke û hilbijartinên wî ciwan in û li serdemekê ez ji Duhokê dîr ketibûm û min gelek bîra Duhokê dikir. Tiştê karwanî dest min diketin min guhê xwe daye. Û wek ku du saetî jî em me du saet yek can gelek daye û Spas spas bo Vîn TV bo bînerên Vîn TV û ez yek ji wan kesan e ku eger wext ez şûr jî bim berdewam ser Vîn TV eger ez guh xwe nedeme siyasetê. زۆر زۆر جێگەی شانازیە و سەرفرازیە کە من بتوانم لەگەڵ هونەرمەندی گەورە بەڕێزن کاک کاروان کامیل ئەم کارە ئەنجام بدەین بە تایبەتی کە بە زمانی بە زاراوەی بادینی زۆر خۆم پێوەی ماندوو کرد ئاسان نەبوو بەڵام بەڕێزیان وەک مامۆستایەک هاوکاری کردم لەگەڵم بوو بەسەبر بوو لەگەڵم کۆڵی نەدا لەگەڵم بە هیوای ئەوەی کە بینەران بە دڵیان بێ بە تایبەتی لە دەڤەری بادینان سڵاو و ڕێزم بۆتان هەیە. ئەگەر بیراتە بێت من دیدارە گەلتە کرد بۆ دڤین تیڤی و تا گوتە سوزێت دەم سترانەکە بادینی چکەمە بەتا. ستا سۆزەکەشم جێبەجێ کرد ئێستا چی مەیتێ کاکاوین؟ دەشنێم تۆ شوێ بێت تێگەشتش بەرگێ و ستایلێ کاروان کاملی بێژیش بەر کاروانی ستایلێ بوو زۆر زۆر زەحمەت بوو لەبەرەوەی کە ئەو ستایلەی ئەوەی ڵێ زۆر سەرکەوتووە بە تایبەتی وەک هونەرمەندێکی گەورەی کورد یانی خەڵک ڕێزێکی تایبەتی بۆ هەیە و ستایلەکەی خۆی ناسراوە کەواتە من وەک هونەرمەندێک کە لە چاو ئەوە من لە دەستپێکم پێویستە زۆ خۆم ماندووکەم تاوەک بتوانم سەتا دەشی حەقی بدەمێ و دووبارە باسی ئەوە ئەکەم کە ئەو زۆر ماندوو بوو لەگەڵ من تاوەک تێکستەکە لەبەرکەم بە جوانترین شێوە بیڵێم بە تەلەفۆن لەگەڵم ماندوو بوو لە ستودیۆ سێ ڕۆژ لەگەڵم ماندوو بوو. بەڵام هیوادارم بشتوانم ئەگەر 10% حەقی گۆرانیەکەم بدایە ئەوە بۆ من گەورەیە. بە زووترین کات لە ڤین تیڤی خۆشەویستان چاوەڕوانن. ئەگەر مە پێ چێ بیتن کواڵتیا باش کیڤە هەبی دشنەوێ لێ کار کەین ji ber ku da tiştekê ciwan pêşkêşî xelkê xwe bikeyn û cemawerê xwe bikeyn. Ekîd me hewl da em şên kameraka profesyonal ya ku nî hatiye ez şên bêjim ku niya Tirkiye ji da niye Hêşta Kurdistanê ez bawer nakim ev kamera hat bidim. Me hewl da em vê kamerayê şûr keyn. Wekû deng jî me ez çêm bêjim me te yanî me diviya tu wextekê kêm da em xilas bikeyn. Ez bawer dikim eger vêrê me şûr kiriba îhtîmalek gelek gelek em têve texîr bibayn û da wext gelek jî çibin. حەز دەکەم ئەوە بڵێم یانی. جەنابت کلیپەکەت نەبیەوە هیچ پارێکی خاڵی تێ نەچووە ینی بە وەکو چۆن ئێستا ئەم کلیپانە بە پرۆفشنالی لە ئاستێکی باش ئەکرێت هەمووی بە گونجاوی و هەدەفی ئێمەش لە لایەنێکی ترەوە کە لە تورکیا بیکەین بۆ دروستکردنی پەیوەندیە لەگەڵ وڵاتانی تر ئەوەش زۆر زۆر گرنگە کە بڕیار بدەی بۆ ئێستا خەونی منەوەیە کە بتوانم بۆ ساڵێکی تر لە کۆریای باشوور کلیپ بکەم کە ئێستا ناودارترینن و مۆدێرنترینن لە دروستکردنی پۆپ کە ئێستا ئەو گۆرانی بێژە گەنگنەم ستایل 400 ملیۆن کلیپی هەبوو لە دوو مانگ. کەواتە با ئێمەش وەک کورد خۆمان تێکەڵ کەین لە ناویانە و بڵێین ئێمەش هەین لێرە. ئەوەش گرنگە تێکەڵ بوون هونەرمەندەکان. بەێ ئەف سترانە ji ئینتاجێ BNB گرۆپە هەروسا ئەف سترانە ji peyvit mamosta Hawar Şalîne ji awaza min xwe و ez bawerim bi şêweyekê ciwan hatiye durustkirin wekû muzîka wê dîsan deşnêxanê jî bi şêweyekê ciwan badîneka ciwan gotiye. Ez strane neş ewe çi albûm ku ser vê hatîne durustkirin yan ew jî tenê eve jî wekû sênkê di navbeyna her du eve jî berdewamî hebî. Ekîd yanî çê bêjî ev strane ku êk berhem e meselen hatiye durustkirin ne çi sîdya daye tenê straneke û ciwaniya wê ev e ku hate klîpkirin ew klîp Tabiî gelek pêngavê dî jî hebin yê duwêt. Îhtîmal e piştî demekê dî her di ser şekil ciwan hebê digel deşnêxanê bêjim yan yan stranbêjekê me yê yê kur bî tiştekî ciwan çîrokeka ya ciwan hebî dê bêjîn. Korona vene ku bijim cara yekê ku tu dikê xasan ji gel keçên ku yên yên ku bijin devera ku zarabê soranî dibêjin. Tu gel deşnê çendî mirdah bû ku şiya bî tas çabe jî evet stayîlê te ye. Efwan bi rastî deşnê wekû ji nêzîk min niyasî û min dîtî staylê wê û ruha wê gelek ferq e digel klîbê wê gelek heta ciwanan de peyo ya ya rehete gelek ez gelekî mirtah bûm digel tiştê min jê daxwaz kir gotina stranê da çend mandî biba Xweda xwe madî dikir da bişe tiştekê ji wan pêşkêş bike. Min berî nûke jî hevpeyvîn gel deşnê kir, soz dabû ku bo hecêkerên devera Behdînan straneka badînî çêker. Çawa karwan hilbijart ku ev soze jî li gel hecêkerên devera me bi cih îna. Wellahî ez nizanim çawa hat hilbijartin, tenê ez şêm bêjim yanî hilbijartina wan bû ku ez vê stranê wekû muzîk û wekû hilbijartina şeirê ez tertîb bikem û û bi xweşhalî rastî yanî ez keyfxweş bûm ku gel deşnên me ev kare kirî. Êve gota bo hecîkirin te dîsan jî li rojanên cejnê karwan dê çike. Pêşekê spas bo Vîn TV ku mandî bû ew rike ew jî li bêre amade bûyî. Peyva min bo hecîkerêt min tenê min vêt ez bêjme wan ez gelek gelek heşwet dikem û înşellah ez cejna wan pîroz dikem û cejna xêr û xweşî bid înşellah. Hêviya min ew e ev westiyana min vê stranê vebirî yanî înşellah cihê dilxweşiya wa bitin û bi dilê wan bîtin û înşellah gelek tiştê dî min ê heyî min divêt ez rûnkirina kadî bidem ku strana kadî me kar tê da kiriye wekû bi navê Pêkve Jiyan ji awaza kak Mihemed Zekiye û dabeşkirina muzîkê her wisa. Ev strane wekû tiştekê însanî ye. Min digel Çopî Xanê û digel hunermendekî Amerîkî bi navê Dan wekû deng û muzîk xilas bûye. Tenê me li ber înşallah li serê manga 11 em dest bikin wekû taswîrkirina stranê. Çaverê wê jî bin înşallah. Destê te xweş bin. Zor spas.